Silav bînerên bernameyê derbirîn. Bîneran, babetê me yê vê xelekê dê girêdayî bi eger û ziyanên kêşana cigarê û nergîlê bîtin, bi taybetî ne cihekê guncayî de. Û boçî ev diyarde cigare kêşanê her ji kevin de di nav civakê kurdî de berbelav bûye. Aya ev diyarde di nûke de ber bi kêmbûnê yan zêdebûnê de ye, digel me de bin. Xwedê nisbe cigarkêşanê haliyen yani gelek haletê teyn. Yê te yê hey meselen bûye xweş e, yê hey bûye heval e meselen. Yê hey qehreka hey. Gelek haletê teyn. Bija dîf wextê me nûke çê tu bibînî bijî tu bû cigara dikêşî Xwedê eneşên bihêlim dî vî wezî. Bija pam wisa digihîn cigarkêşan wisa ye bija. Tu cigarê dikêşî? Erê wala ez dikêşim. Em neşên bihêlin jî. Erê wala. Te çi cara bizav kiriye ku tu cigarê bihêlî? Belê ya gelek cara. Erê wala gelek cara cara şeş heyve û carekê salekê min hêlay. Bes ba dî wad'ê me nisa. Bija em wisa me qenaet bi xwe çêkirî ku meten wad'ê me yê wisa ye û ku em neşên cigara bihêlîn. Hemû ev e. Bijin hevalê tengaviya ye. Aya dîtina te dibêjin hindek jî cigare jî yê tengaviya ye. Tu çawa dibînî vî? Xwedê dîtina me ez ne digel cigarê me. Yanî cigare wek cara dibêjin mirov parê xwe soş di bi destê xwe mirov xwe dikuje. Ew parê mirov li cigarê bi seref kit bila mirov rêkeka dî bû jiyana xwe seref kit. Vêca rayam here ves ne digel cigarê me çi car. Walla cihêlê teyn cigarê nakêşim belê pakê min tu bibînê. Belê. Tu cigarê dikêşî yan ne? Ez xwe cigare nakêşim bes nergîlê dikêşim. Ha, nergîle. Boçî nergîlê dikêşî cigarê nakêşî? Xwe cigare ez dibînim ku tiştekê xirab e. Bes nergîle hêj xirabtir e. Nergîle du qatî yan çar qatî ji cigarê yan pakîte cigarê zêdetir e zerer ayê. Bes xwe elmî me nergîle. Baş e, eger çi ye yanî nergîlê dikêşin cigarê dikêşin ji ber çi? Çi xweşiyek tê de ye, tamek tê de ye çi ye? Quran wekû tam û xweşî çi xweşî û çi tam jî tê de nîne bes tenê wextê xwe li gel borîne. Quran wekî gotî mirov neşê şîret li yekê bike to xwe mirov xwe jê ew ê tiştî bike. Ew xwe nergîlê dikêşin tu çawa Dibêjî, tu dibêjî ez cigarê nakêşim bes nergîlê dikêşim. Cigare kêşan zarar e. Mirov parê xwe disojîne bi destê xwe. Cigare kêşan mirovî çêdibit gencatiya mirovî diyar neket. Belê pîratiyê diyar ket. Ez bavê xwe dibînim noke sîngî wî hemiyê kul bî. Hemî zererê hindê ye. Zererê hindê bî ku cigare dikêşan. Çêdibi hindek tiştê dî jê wekî dibêjin nergîle jê wî dikêşan. Zererê hindê ye. Kêşam ez hez dikim jî cigara bihêlim. Cigare tiştekî pîç e. Mesrefê dike û bo siheta te neyê lawe. Şevê xêr neşêm dive. Bêhnayê zift e û nergîle him wekî cigara ye û me divêt em yanî me divêt em cigara bihêlim bes em neşên. Ez hez dikim cigara bihêlim. Te çi cara bizav kiriye ku tu bihêlî? Erê bi Xwedê min carek du car min carek şeş heyva min hêla ez zivirî me ve min neşiya. Ji ber çi tu neşiyay? Xwedê em ez neşim yanî wekî em çawa cismê te ewê te êdî dike talebê cigara diket. Tu neşê bihêle em nizam dê çi kin çawa cigara bihêlin helekê. Ma tu ziyanê wî nizanî çi ye? Xwedê na welleh ez nizanim bes ew gelek muzir e û yanî singê me şevê xir em dixwin û ewî dî dibin singê me xêr dêşit em şin me divêt bihêlin jî em neşin. Tu cigara kêşanê çawa dibînî? Weke cigara kêşan neçe cigara şola. Ew xwe kesê nî cigara nedikêşan. Teqrîben kesê bar neke edî cigara hêlim jî. Ev yanî te cigara hêla? Min ev teqrîben 10 sala min cigara hêlan. Min nekêşa bû sînda xwedê du cigara min edî kêşan şingarê kêşan cepeyekek îdî min nekêşana. Ew xwe însanek bêt eneşêm cigara pêlim. Cigara hêlan zor obsane heye. Enî çawa mirov gilaseke wê vedixwit baseke bes îrade ye. Dîtina te dezgehên ragihandinê şiyayne hişyarekî bidene xelkê ji eger û ziyanên cigara kêşanê. Belê alemê yani ev xwe harîkariya me yani edvê nema. Ev tiştê xirab e, cigara xirab e û zarar e. Masrafek zêde ye. Masraf çi yani mirovê zarar er xwe yani tu dê cigara kêşî sobaya xwe neke dê emirek tê dê eyalê te mîn te bêxwedan biçikê te dê mîn ne bêxwedan mirov çi mecbûr e bite sebebê eyalê xwe yê biçik te bêxwedan sebeb cigara. Em ê dibînîn tu yê nergîlê dikêşî tu bo çi nergîlê dikêşî? Xwedê Bataliye em têne vêre wextê xwe diborîn ama nargîle jî ya wekî kirmekeke dibêjin ya lê hatî û hema ev e çi dînî ne û nargî xweşiyekeke bir mirovî piçekê ew dîket û ama çi dînî ne ma bo bes bi xweşiya mirovî. Xwedê gele bin ziyanê wê gelek in. Bes heta vêga elhamdulillah çi ziyan me jê nedîtiye. Hindek dibêjin me ziyanê jê dîtî min bi xwe çi jê nedîtiye. Bo min geleka ez xwe dev xwe ez hez dikim ez bikêşim. Te çi cara bizav nekiriye ku bihêlî? Belê carekê min bizav kir bes ez neşiyava xwe. Ji ber çi tu neşiyayî? Tu gelekî yê fêl bûyî? Bo min wekî xweşiyekê de jê derkevîtin. Ev terbes du roja min nekêşa min şevekê direng telefona Xudanê bêrê kir saet 12 bû gudê we'ez ke min gudê na wela tu ezim nake heta nemiyekê pêş. Em ê dibînîn tu yê cigarê dikêşî, tu ziyanên cigarê nizanî çi ye? Xwedê ziyanê cigarê gelek in. Yanî heke tu vê seke yanî mirov beşeriyê cigara bikêşit yê diyar e. Bes paşrexekî ve cigare hevalê tengaviya ye. Yanî mirov nike cigarê bikêşit mirov çek xwe bîr ve dike. Yanî mirovê xemek hevit vat revînit bes pa evê nekêşin nizanin. Yani nizanim ka ziyanê tu çawa ne û başiya wê çawa bes bas nike dikêşim ez gel hez dikim yani emo çi gava çayê vexwim vê cigarekê bikêşim. Ez nekêşim dê wê gavê ew dî bim yani dê esabî bim min gele cara yani muhawela kirî. Ez cigarê pêlim bes bo neşiyame min her ya kêşa min du sala salekê têlan jî. Boçî tu neşiyayî te hêlay careka diyê zivrî boçî? Xwedê eke dibêjim piçekê eke mirov piçekê xema bi xwe mirov neşê cigara pêlit. Dîtina te dezgehên ragihandinê şêne yanî hişyariya xelkî bikin. Xwedê dezgehên ragihandinê çi nike me çi nedîtiye yanî yeke bo cihêla û bo va gencê nike eke tiştekî bo me bikin gelek baş e. Bes bi heta nike yanî li Duhokê û li dewrûbera li Erbîlê li wara Silêmaniyê çi tişt wisa bo me nekirîne. Yani em ez vê bo me tiştekî bikin herê wala em jî heskeyn pênî niştî walê bîne vê cigara nekêşin. Wek çi bo we bikin ku hin cigarê pê. Televîzyonê de derkevin bernama bi me bidan ser yani nisîheta ku weke û diye mişta negeştine emrê 25 saliyê. Yani heke nisîhet hebin heke ku hin daxifnê can hebin bo gencî bêjin bêjinê cigara bikêşe nekêşe heke nukeyek bêt bêştê hû bike hû bike hû neke pa ev xir zararan li gencî dikin yani. Sibe eger bernamek hat ser televîzyonê ser kanalekî eger ziyanên cigarê bidene diyar kirin dê tu hêlî yan ne? Xwedê em jî muhawela Wala ez hez kem pêlim bes ba heke dibêjin hinde xem û xeyal nahêlin ez pêlim. Bêje wekî dî jî viya Xwedê yani heke îşallah emrê min êştayê kêm e ez teqrîben nike malî 92 me heke piçeka dî bi ser ve çû min şiya dihêlim heke min neşiya jî pa dê her kêşim pa çi bikim. Heke piçeka dî ez mezin bim yani bawer neke mirov pêlê yani hindî mirov mezin bin cigara li ber mirovî şirîntir lê tê. Xwedê hindîke cigara Hindîke nergîle ev xwe eslan xirab in. Belê em sehkenî hema ku ededekî lê hatî. Cihêlê me vê gavê yê biçûk e dê sehketê bavê yê dikêşît ew jî dikêşît. Hema wek bo ededek. Hindîke nergîle ye ji betalî ye. Dê te çayê xwe nêrînî çi nîne dê nergîlê kêşît. Ev e teqrîben bên wek edetekî lê hatî. Wek xirabî erê bi xwedê Wekû bêhna cigarê û xirabiya wê û êş û elemê tu yê vê gavê xwe heta saradan jê çêbît. Yani em nazegê ne xirabiya wê hema bes rojane borandin ew cigare ew dê kêşî to û îstîfadeyê nizanî ka çi îstîfade heye çi xirabî heye. Belê. Tu cigarê dikêşî? Xwedê kêm ca bes nergîlê ez dikêşim hema. Erê bi Xwedê. Madem tu ziyanên wî zanî çi ne, pa tu bû dikêşî? Xwedê hema dinya hemî zanî ziyanê tê çi ne. Xwe ser pakî tê nivêsî seretan tê dirist bîtin. Bes tu hema alemeke dikêşî. Tu hema ku kêrmek ye. Hege hema ser vê hema xir. Erê wila. Xwedê cigara mirov mecbûr e cigara bikêşe. Ji qehre de, ji eziyê de şol nîne, betalî ne ratibe, ne çi ye. Yanî tu ji qehra de cigarê dikêşî? Erê wallah. Û Xudanî îcarî ma çi bikin? Erê wallah. Min te çi cara bizav nekiriye ku tu cigarê pêlî? Xwedê min bezava kiriye ez cigarê pêlim. Bes ez careke dî lê zorî me bibe. Ji ber çi? Xwedê ji qehra da, ji eziya da, erê Xwedê. Tu ziyanên wî nizanî çi ye? Na wallah hema ziyanê wî ez zanim seratan e. Bes mirov mecbûr e kêşît. Heke mirov nekêşît mirov dê feqît. Mane? Hawale bike bihêle. Xwedê. 5 pakêta Nexêr cigare nakişim bes ez nargîlê dikêşim. Boçî nergîlê dikêşî cigarê nakêşî? Anî nargîle xwe dibê careke be cigare bi her roh e ya mirovî û cigare ziyantir e bo min berendê bes nargîle dîv zewqê min careke mirov çi gel hevala derbikevî mirov çi nargîlê bikêşît û mirov neşit pelkirît wekî cigare bes cigare her roj ya mirovî mirov ziyana xwe pê dibînîtin berhindê. Şema nergîle çi ziyanên xwe nîne? Wala wê jî ziyanê dixwîn bes heta radeyekê bes ez xwe dibêjim her ji cigarê baştir e. Çiko cigare her ya mirovî mirov dê pitir ziyanê dibînî. Te çi cara bi zav kiriye ku nergîlê bihêlî? Ne ez neşim. Ez neşim bêjim. Ji ber çi tu neşî? Xwedê em ê elim tîne. Wekî tiştekî mirovî ve. Mirov neşit bihêle. Ev e çend sal e tu nergîlê dikêşî? Ev e du sal e. Du sal ez nergîlê dikêşim belê. Çi şara tu nisax nebû çi te Xwedê belê. Sîngê min carekê kul birî. Piştengî fetrekê me hêla û ez zivrî me ve. Ez neşiyame xwe. Tu cigare kêşanê çawa dibînî? Cigarkêşan bo gencên hoka ew bi dîtina min ne baş e bo cigarkêşanê bo gencî. Ewelê vê emrê gencî di wîçê xwe di pîs ket û di bêhna a cigarê diş devê ewî beramberî hevalê wî. Tu cigarê dikêşî? Ne nexêr cigarê nakêşim. Ma tu çi dibêjî wan kesan ew ê gelek cigarê dikêşin? Ew ê gelek cigarê kêşin ez dibêjim wan heke kariban heke heş kariban xwe cigarê bitirikîn çend cigarê bikene tine bo wan baştir e bo bo tenduristiya wan baştir e û bi saxî bi silametî dê baştir jiyana xwe birêve bin baştir. Tu cigarê dikêşî yan Ne nexêr e cigarê nakêşim. Ku ez dixane cigarê bi ser min de bêjî ez gelek aciz bûm. Peyveke me heye em bi erebî dibêjin me'a tedxîn ente fî delal. Yani ez xwe cigarê yek ji yek car ez nakêşim. Yani cigarê û nergîlê her hîç nakêşî. Xwedê hindek cara nergîlê dikêşim bes ew jî gelek cara keyfa min nayê. Hindek cara zewqê min nexweş e. Ez çûm gel hevala kafeteryê ez çekê vexwim. Tu ziyanê nergîlê nizanî çi ye û tu her dikêşî? Na wele nexêr. Ew jî her wekî cigarê ye. Xwedê hema cigare jî herî ew jî dixane her dixane bes min xwe min gelek venexwariye ez hindek cara weke min gotî gel hevala ez dikêşim ez xwe hiş dixanê nakim ji yek car. Xwedê ramana cigarkêşanê xaseten li Şerq el Ewsat taybet nav me mujtemeyê me Kurda de cigarkêşan geleka zor e û cigarkêşan xweşiyeka tê de heye û bil nisbet xweşiya wê xirabiya wê pitir e ji xweşiya wê. Tu cigarê dikêşî? Ez dikêşim bes ne gelek. Ne gelek. Ha. E, bo çi ne gelek? Xwedê cigare kêşan em xwe dibêjinekê tu firavîneka xweş bixwî û çaweka çawekê ve xwe piştêngê cigarê bikêşî. Wekî dî ji cigare hindek bêjin heke tu nefsiye neyê murtah bî. Cigare kêşan tu bikêşî piçek nefsiyet murtah bî bo nîkotîn e. Ew çi cismê mirovî da mirovî biçekê murtah diye te bi xwe ez gel vî tiştî nînim bes em ê ser vê pindê bi rêveçûyî ku tu pê murtah bî. Ne ya giring e tu cigarê bikêşî cigare hêlan geleka baş e tu cigarê pêlî. Bes umûmen xelkê me yê Duhokê em cigarekêşan gelek e. Ewropa jî cigarekêşan ya hey bes bo çî li wêrê ya giran e cigarê eslî yê baş nayêne li vêrê Kurdistanê. Qet bawer neke cigara eslî li vêrê hebît mirov kêşît çiko ya erzan e. Li wêrê ne, li wêrê ya giran e. Her mesela îhtîmal e tê pakîtekê kirî bi heqê tekekê vêrê. Ji ber hindê li wêrê cigara giran kirî da alem kêm e pêşîtin. Xwedê ziyanê cigarê emir kurtî ye. Û bo şeraxînê na baş e û bo sêha û bo dilî û bo van tişta û. Madem tu dizanî ziyanên wî çi ye, te çi cara bizav kiriye ku tu bihêlî? Min nêzîkê deh sala yê têlayên û min ê kêşaye be. Bo çi? Xwedê min cigare kêşan min cigare betal kirin mudê deh sala şeva xena min bû ya dahwatê. Xaleke min rehmetî bi rexme ve bû gote min cigarekê bikêşe bo sebir. Min gote xale nakêşim got Xwedê dê kêşî. Min kêşa û ez pêve bûme ve heta vê gavê. Bes îhtîm me niyet e înşallah bi zina Xwedê îrade bît dê cigarê hêlîn. Çiko xelkî me barabtir cigarê têlî di vê gavê. Modelê cigarê teqrîben gelekî kêm bûyî. Wextekî Xwedê dîrê hazira çûne taziya cigare weziyat kirin. Li gavê mirov şerm ket li taziya li erdê tosa cigarê bikêşît. Wekî dî înşallah mirovî îrade hebît bi Xwedê Teala cigarê dihêlît û cigare tiştekê gelek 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 gelekî kirêt e xaseten û ê xirabe û mizebere jî yanî gunehe yanî tu yê porê xwe disojî her wela em zanîn bes çi bikin bît îrade biçekê qayîm bitîn heta mirov şêr cigarê pêlît. Tu cigarê dikêşî yan ne? Nexê ez nakêşim. Belê. Di mal de heye kesek cigarê kêşîte? Nexê me nînin. Me, me em pênc birayî ne û em xwe îkiş me cigara nakêşin. Maşallah. Eh, belê. Û babê min jî gelek nasîheta li me dikir serindê dibêjtin cigare gelek tiştekê xela xelete neyê neyê şaristaniye aslan Ke tu li dev biçîka pêşî an di xurfekî ve ya girtî ve pêşî ev e dibêjine vê tedxîn selbî. Tedxîn selbî yanî du ca dê ew ê cigarê li dev te dikêşitin. Ekîd zerara wî ew dê pitir zerarê bînî ji wî ew ê cigarê dikêşit. Çiko du cara yanî ew ê zerarê digihîn te mirovî. Gelek gencên me dibînîn nergîlê dikêşin, cigarê dikêşin. Tu çi dibêjî wan genca? Xwedê ez bêjim heke xwe bi tiştekî diyê cantir ve mijîlken baştir e gelek. Yanî nergîle rast e vê gavê cihêl e bes yê xwînger meyewî ye bes sal bo salê pîç pîçe dê tesîra wê kartîkirina wê dê pitir lê hêtin. Yanî wekî tu kirmekî berdiye darekê pîç pîçe pîç pîçe te hendî tama mirov ê xist. Cigare jî wasa ye te hay ji xwe nîne. Seheta te xweş e û tu yê germî bes te hendî tu mirov ê xist. Ez hîvîdar im hîvîdar im xaseten cihêla taybetî cihêla nasîheta xwe cihêla dikem. Yanî gelek gelek miraata hindê bikin. Cigara heke xwe heke bikêşin jî cihê taybet û hindî pê çê bid jî roj bi rojê tu neşêt cigare kêşanê êkser qet'ekey. Ya bi zehmet e rast. Bes ew het bijîn heke nizam me nakêşim. Bes yanî yanî îrade pê divêt îrade fi'len fi'len îrade pê divêt ku mirov cigarê pê ditin. Bînî eger baceka zêde bidane ser ev tişte kêm bîtin. Xwedê me her tiştekê her tiştekê.